Dixwazin tefîl bibe ser erdê û êşa dilê her miletekî Kurd derxê ser xuya bike ji milet re û bide xuyakirin ji gelek insana re ino milet hewcê îro encûmenekî rastî bişuxile. Em taban em temenna dikin ev kongre hinê wek gotî bibe dengê Kurda giştî wek gotî ji Rojava û Bakur û hemû bibine yek û xidmeta vî miletî bikin. Ev miletê wek gotî çar salê şoreşê daxwazîkî wê heye nû ev milet wek gotî dengekî taze be û baş be û pêşketinek hebe em ser erdê bibînin û gotî ev milet bigihê hevdû. Em hêvî ne Encumena Kurdî fekê tefîl bibe wek tevgerekî ew jî li Kurdistana Sûrî de û dengê me bigihê mileta û êşê û elemê Kurda hemiya fekê û em weke gotî em hêviyê xwe hemiya di destê wa de deynin û înşallah serkeftî jî bê û înşallah em jî bi wa re ne û em ê dengê xwe bidine wa. Xwedê keko ti hêviyê milet yê min bi xwe şexsiyen ti hêviyê min tê nîne. Kongre ewilî wek wek yê ewilî ye wek yê didoyê ye û xwedê bê pênc jî yê nefsî şî bê madem ti tefîl nîne jê re ser erdê bê hêvî ye. Hêviya milet jê hatiye şûştin yek derbê. Madem ev waqe ev waqe e encûmen nikare tiştekî bike. Encûman ne aktîv e ser erdê û nikare yek xetwê bavêje û encûman bila herê mala xwe rûnê çêt. Kongreyê Netewî yê Siyemîn yê Encûmena Îctîmalî ya Kurdî di zerfekî hesas de derbas dibe. Hêviyê me gelekî li ser hene ku ew projekî netewî, niştîmanî li dar xe û hêviyê vî gelê hene bi cih bike ku çavên milet jî lê ne û çavên hêzên navdewletî û yê herêmî jî lê ne ku hêviya vî miletî bi cih bike. Em hêvî ne Encûmena Niştimaniya Kurdî û alîkariya miletê me bikî, dengê me bigihîne ji derve, yekrêziya miletê me bikî û me xweşî jê divê û hevgirtina wê divê û pêş bikevê.